Em hinekî ser Cizîrê behs bikin, ser malbata we behs bikin. Te we behs kir ku di malbata we de hunermend jî hene. Çiqas hunermend hene û çawa we dest pê kiriye? Erê Cizîrî kêf xwe kêf te got hiş kêfê dikin. Te wisa got ama malbata we çawa dest pê kiriye? Cizîrê ewilê wê dibêjin Elanê. Elanê zelamik xuyayî bî. Weke mesela em bêjin berê behsa axa digotin însanek xuyayî ye. Mala Elanê jî ji berê paşê de însanek welê xuyayî bî. Elanê bi xwe Şerefiyê bî. Şerefiyê digotinê. Gund e navê? Belê gund e Şerefiyê ye. Ew gund xwe niho xirab ye. Şerefiyê bî. Piştî Şerefiyê çû Deşta Lela. Li Deşta Lela. Ji Deşta Lela Beşîrê kurê wî li wê dê hat kuştin. Li wê dê te dê eşîrtî bî. Berberî hebî berê. Li wê dê hat kuştin. Piştî hat kuştin li wê dê qoçber bîn berê xwe dane Iraqê. Ji Iraqê çûn Sûrî. Li Sûrî ma ma bapîrê me heta emrê wî bî 122 sal. 122 sal? Belê 122 sala par emrê Xwedê kir. Ecêb e. Belê. Belê. Ê çawa dest muzîkê kirin? Heta wekala niho ew muzîka xwe dewam dikirin, ev sazên xwe dewam dikirin. Lê dan însanên xuyayî bîn. Dawetin mesele welê mal mezin bîna, hiş xwe kirî bîna, bot kirin me wa lê didayanî. Û ew muzîk dewam dikir. Belê. Bi Eliya Elana dest pê kirin nexwe? Wîna dest pê kirî muzîkê nexwe hê berê wê jî hebû di nav malbata de. Belê kurê wî Ehmed e. Emrê wî 122 sal bî. Belê. Baş e. Yanî niha ew apê te ku niha vefat kir. Ez dixwebêjim yanî bi wî muzîkê we dest pê kir? Nexêr. Berî wî hebû? Ji beriya wî mamê wî. Mamê wî hebû? Belê. Wî çi dikir? Min got te hat kuştin. He. Belê. Wî çi yanî çi lê dixist ez wê dibêjim. Belê bilûr lê dida. Belê. Ji xwe hingê muzîkê hingê ev hebî. Hingê ev cimbiş û saz û filan tiştê welê berê nebî. Berê nebî ne wisa? Belê. We çima dest bi cimbişê çikê kir û dê bizuqe ve destê we dê org jî ketiye nav? Apê me Evdo Elanî ji mêj ve dest cimbişê kir. Piştî wî dest pê kir. Em ser hevde tehtî diçûyî. Mola me li Cizîrê bî ya li Sûrî bî. Lê em ser hevde tehtin diçûn ew teht cem me, em diçûn cem me û pê pasaporta. Berê qaçaxî bî hidûd xweş bî. Ne weke vî zemanê henê bî. Xweş bî. Em ser hevde tehtî diçûyî me şevdû ev sinetê henê girt. Hacî Emîn hebê Cizîrê xalê min bî. Wî jî cimbiş lê dil dawetê Cizîrê de. Belê. Heta nû lê dewam dikê.